Niha li welêt çawa ye, li herêmê çawa ye ka em bara xwe bidinê. Em herin bajarê Mêrdînê. Li bajarê Mêrdînê hevalê me Mihemed Xalis Îş û her wiha Ayhan Gurkan mêvanî wî ye, alîkarê keşe ye. Û li Mêrdînê em bêjin her wiha li Midyadê temaşevan guhdan re nêja. Lewra em bêjin pêşî ciyê îbadetxaneyan hatibûn girtin, mizgeft, camî, mescîd ewana tevek hatibûn girtin. Û piştre jî vê carê di em bêjin di alema Mesîhiyan de, Xrîstiyanan de rewş çawa ye em bala xwe bidinê û ew jî ayînên xwe zû de ye dane sekinandin ka em bala xwe bidin wê derê. Meme Xalis roj baş te re gelo niha em bêjin îbadetê xwe xelkê wê derê çawa çawa tînin, çawa nimêjê xwe dikin û her wiha çawa îbadetê xwe dikin? Kerem bike û gehê me li wê. Belê, birêz Hesen Ortaç sibaha bi xêr bê. Bi rastî hemû dinya bûye yek dest li hemberî vîrusa koronayê tekoşîneke zehf girîng dimeşêne, gelek tevdîr têne standin, gelek xeban têne meşandin lê mixabin weke bê milyonik kes zêdetir nihakê nexweş ketiye û 60,000 kesî jî nihakê jiyana xwe ji dest daye. Bi rastî li welatê me jî gelek tevdîr têne standin, yek ji wan tevdîran bû ku li camiyê me li mizgeftê me Li mêjê wext wekî dî li mêja înê hatibû sekinandin heta ku demeke li pêşiya ma. Bi rastî ji ber va tedbîra nihakê eleman Suryaniya jî ev tedbîr standina wa ji weke bê îbadetê xwe yên komî nihakê weke bê sekinandina gelek çalakiyên xwe wa ji sekinandina. Gelo çima wa sekinandin ew çiqa girîngiyê dine vê nexweşî çiqas hişyariya dina weke bê hemwelatiyên xwe em ê ji mêvanê xwe alîkarên keşayê Midyadê birêz Ayhan Gurkan Hisên in. Birêz Gurkan bi xêr hate weşana me. Gelo ev nexweşî ke çawa nihakê li serê dinyayê wê bo salat û hûn çi tevî rast tên? Roj baş ji we re. Weke gon zen ev belekî pir mezin e û li dîroka însan e belkî nexweşîkî weke wî ne heta niha çênebûye. Dinya tev bi dijminekî Miqabilî dijminekî bûye yek û em jî gelê Suryanî û gelê Mesîhî bi hev re ji ber ku dewlet ev qerar standiye, wextê ku dewlet qerarekî bistêne ji bonî mirhova, ji bonî însanê xwe, ji bonî wetandaşê xwe distêne, em jî pişirî wî qerarê û mecbûr em man. Em dêra xwe mêja ku bi hev re kom dibin mesekinan. Weke gon zanin ha em bi rojiyê mezin in. Wextê ku rojî tê mêj bêhtir çêdibe, mirhov bêhtir tê dêrê ji bo nîmêjê. Bes ji ber ku ev vîrusê korona Maalesef em me sekinandin. Yanî cejna we jî nêzîk dibe. Bi rastî weke bê ne tenê li mêj, gelek xebatên dî jî hene weke daweta wan jî we sekinandina. Çi heye, welatîn çawa li vir nimêzênin? Yanî welatî îtaetê qerarê dewletê û îtaetê qerarê metran û heyetê daîma saygilî ne. 15 ro ji bonî eyd, eydê mezin yê Pesqelya mayiye û em ji îro pê de em ketibûne törene mezin yanî ji îro pê de gelek törenê me hebûn bes me hemû me sekinand û îro Mesela li dêr sê car mêj dibê sibehî û nîro êvarî bes pişir ku qerar hat standin tenê keşe û sê çar şemas têne dêrê. Em mêj dewam dikin, em diayê xwe dewam dikin bes siwîl Em nahêlin ku were dêrê. Yanî tevdîr westandina gelo mesela nav me mislimana bi cemaet li mal mêj dikin zarok malbat tev da gelo hûn dibêjina welantiyên xwe hûn dibê ber çi bikin çawa îbadetên xwe li malê bimeşênin we got 15 roj girîng in. Ji ber ku Înternet heye em qedasê xwe em canli yayîne ser sayfa dêra dêrê midyadê em dikin weke gonzan dinyayê tev vî şiklî dewam dike bes mirhov lazim e mijê xwe ne neberdê ê îro hê bêhtir îhtiyaciyê me ji bo nîmêj heye ji ber ku ev bela ev nexweşî ji dinyayê rabe Însanê me li malê dewam dikin, mêja xwe dewam dikin, bes li dêrê dîsa em dewam dikin bes em tenê. Yani dexwaziya me. Rokî berî ro ev nexweşî ev bela ji ser dinyayê ji ser mirhova rabe dixwaziya me daima pir girîng e ser vî nexweşiyê. Bi rastî îxtiyarê we jî gelek hene wekî dî zarok jî gelek li mal in. Hûn çi dibêjin ewe weke tu jî mamostekî bi alîkî dî ve jî hûn çi dibêjin xwendekara zaroka? Yani şikir şikir ji bonî Xwedê em tênin heqeten wextê ku li dewleta Ewropa ev û heta Amerîka em dimeyzên dewletê me tedbîrê got stand û ji rexê sihetê de em gelek gelek em memnûn in ji qerarê got standiye û hem keşe û hem em em dibêjin ewe de ji malê dernekeve yanî ev Tirkiye li malê bimêne yanî ev pir muhîm e zarokê me hemû li malê ne ixtiyarê me hemû li malê ne û şikir ji Xwedê em duayê em hêvîdar in jî ku ev nexweşî rokî berî ro rabe yanî îtaet kesinlikle heye û rast e Hem Mezî, hem Tazî û hem Torenê mezin jî ma îptal kiriye heta qerarekî dî. Belê duho roka zehf girîng bû, rojê lehda ji bona roka muhîm a. Duho we çi dua kir ji bona ku ev nexweşî rabe hûn karin behsa wê jî bikin ji me re hûn dayî bikin weşana xwe. Yani duayê me tev weke ku hûn dizanin mesela ev nexweşiya Quran li nav kîtaba nebû bes ketiye nav kîtaba nav duayê me jî daxwaziya me daîma ev a. Em rehmet ji li miriya em tênin û sihet ji bo nexweş erokî berî ro de ji vî nexweşî xelas bin û ê go ne nexweş jî em jê re dua dikin da nekeve vî belayê vî nexweşiyê. Em spas dikin û ser xêrê be înşallah we jî bi silametî bigihînina îbadetê xwe. Sax bin û dîsa evê ku vî nexweşî rehmet kirin rehmet li we be, sebir ji bonî malbat û ê ku nexweş in jî sihet em ji we re dixwazin. Belê, malî ava. Birêz Hesen Ortaç, alîkarên keşayên Midyadê Birêz Ayhan Gurkan mêvanê me bû, derheqê tedbîrê gostandina agahî dane ma, em jê re spas dikin û gotinên heke dîsa em dine we. Gelekî spas ji te re Mihemed Xalesîş û Ayhan Gurkan temaşevan Godernica ew jî alîkarê keşê Midyadê bû û li ser vêya helbet em bêjin cemaeta wan, civata wan û li serê hetana tevdîrên wan ji bo koronavîrusê çi bû û çawa bû me behsa vêna kir û wan jî gelekî tevdîran girtiye. Ez ê mesaj û peyamên we çend heba ez ê jê bixwînim gelek mesaj hatine. Ez ê teva nikaribim bixwînim û ji hina de me efû bikin. Lê ez ê hin mesaja bixwînim û ez ê bala xwe bidimê. Belê silav ji me re hatiye gotiye silav ser sera ser çava û gotiye siba we bi xêr wî malê ava siba we jî bi xêr. Ka îca ez çend heb fotrafa jî bînime ser ekranê. Va çend heb zarok li derva ne. Dibêje merheba keke Hesen.